Belê temaşana bînerê me ev dem hemû demên baş be. Ev demeke dirêj e li seranserî Sûrî û Rojavayê Kurdistanê baranek zêde dibare. Herî dawî de şevî din heta bi saetê derengî şevê baranek zêde li bajarê Dêrêkê û derdora wê dibariya. Lewra min niha dixwazin rastî bi hevserokê belediya bajarê Dêrêkê re birêz Mahir Omer em nas bikin ev vê baranê çi zerarek xwe re anî, çi ziyan gihiştin bajarê Dêrêkê û derdora wê. Birêz Mahir Omer hevserokê şaredariya gela bajarê Dêrêkê em spasiya we dikin û ev derfet da me. Rastî jî me jî niha behsê kir ev demeke dirêj e baran li seranserê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê dibare. Hûn wek şaredariya gela bajarê Dêrikê ji bo ku wîn rê li ber va barana bigirin û va pelên lehî bigirin wîn di nava çi kar û xebatê de ne? Destpêkê ji xwe silav û rêz ji bo hemû gelê me û spas ji bo kanala Ronahî TV ji bo şopandina vê rewşê. Rastî destpêkê de em bêjin ji berî berf û baranê te dît hêzên em bêjin tîmê hewarçûnê yê teware ser asta Dêrkê û ser asta şaredarî taybet hat avakirin. Di hemî beşê xwe hemî di ketin di halet teware de. Em bêjin di rewşa berfê de hemî aliyatê me hemî ketibûn hereketê de di beşê de tişta îmkaniyatê me roja berfê me hemî rêyên gelek vekirin astengî gelek hatin kişandin. Piştî wê te dît ew şapa ku ser bajarê Dêrikê de hatî ji Kornîş dest pê kir. Gelek zerar bi xwe re anîn di milê hinek malbata de teqrîben jimarê 15 malbat heta 20 malbat rastî jî cihê êşê bû. Di merhela ku baranê zêde hatî du tax zerar hat kişandin. Ew jî taxa Zorava bû û ya dî jî Hara Xêrika bû. Sebebê wî jî ew jî te dît her du jî nîzîkê çem in. Yek jî Hara Xêrika ber çem de hatiye avakirin. Dema ku baran xurt ê ew tê mensûbê avê tê bilindkirin. Ji bo welê zêrar bêtir giha wa. Yanî niha şevê dî ji me behsê kir heta bi saetê denegî şevê rastî baranek zêde dibariya li Dêrêkê û li herêma wê em behsa devera koçeran bikin, beravê bikin. Hemû deveran rastî baranek zêde hat. Te behsa du taxên li Dêrikê kirin, behsa taxa Xêrika û taxa Kornîş bikin her wekî taxa Zorava. Ev malên ku zerar gihiştine wan, zerarê madî gihiştine kerûperê wan. Hûn wek şaredarî û alîkarî bi çi rengî ji we re da pêşkêşkirin? Niha her du tax jî rastî wek şaredarî em milê Şara de, milê Cisra de, di milê Fewahatê Meterî, paqijkirina wê duh saet heştê êvarî Tîmê me ket hereketê de ji berî baran xurt bê. Giştî şara, giştî fewatê wê, meterî, kornîş me hemî ketin hereketê me paqij kir. Ji bo bikarê bêtir stewabê vê avê bikê zêde zerar negihînê. Hin hin baran xurt bû. Zêde ser cisra re, cisrê hera xêrika ser avêt. Ruxmê wî jî duwa saete de heta di duê şev jî aliyatê me li wan re dişixulîn hemî tîmê me di hereketê de bûn. Lê wek şaredarî arîkarî te dît meseletê me got di milê şara, di milê cisra de, di milê em bikarin avê ji mala bikişînin. Ema wek yê zerar ku gihayî malbata, agahî û malûmat û adresê va malbata hemî jî gihiştine meclisa nahiyê jî û bi heyva sor ku bi çi şeklî bi we re arîkar bin.